Şitilgeha ku ji aliyê Desteya Şaredariya Kobanê ve hatiye avakirin armanc jê ew e ku li tevahiya bajar û rêyên sereke daran biçînin û devereke kesk bê avakirin. Her wiha li gor rêveberên sazê ku ew di van projeyên xwe de gelek astengiyan dibînin. Ji aliyekî ve dijwariya peydakirina cureyên daran û ji aliyekî din ve zarok daran hildikişînin. Ji ber wê yekê bang li welatiyan dikin ku çanda çandinî û parastina keskayê li cem zarokên xwe xort bikin. Ji bo parastinê daran em ew dikin ê meşerî'ê pêşî re terîqî dibistana re wê derê dirûsne meselen hebin ji bo milet tew'îye bibe sebê daran û terîqî î'lamê re ragihandine re doreke mezin dilîze ku ew daîm risma belakê ser bîa belakê û milet re daîm bêjin qîmetê dara zanibin û teb'en vê zêdetir jî meşrû'ê me broşuran hene. Broşura bela kil milet, nêv mileta flîksa çêkin nêv mileta hîfaz alel bîa, hîfaz alel bîa ku nêv mileta çandek hebe her kes qîmetê darê pêş malê wan were çandin, qîmetê wê darê zanibe. Ev cara yekê ye ku şitilgeha daran li bajarê Kobanê tê avakirin û tevî ku sala borî de ev proje hatiye vekirin lê ji nû ve bi awayekî fermî li ser kar tê kirin. Ku bîtirî ji 20,000 şitlên daran û çîçekan tê de hatine çandin. Li gor rêveberiya şitilgehê ku wan hin cûre ji vir çandine û hin cûre jî ji dervayî bajarên Rojava anîne. Meşrû taban we tewsî bibe yanî hejmareke pir we tê kevê liano bil esas yanî mesahê xanî zîngê pênc şeş dunima heye yanî pênc 6000 metr mureba. Yanî eded ededeke xweş dikevê kê. Hedefê me ji vê meşrûe eno wekê bi erebî dibên tehqîq el îktîfa el zatî yanî şonê em ji herin me şitilne ji derve bikirin em vir biçînin û em bajarê xwe de biçînin bes bi îtîbar hî sal nîye wekê tu dibînî me şitil yanî ji derve dikirine bes înşallah salî tey em ê cam xwe yanî em ê biçînin û em ê derîne derve ye. Bu hedefê me yê esasî ye. Tê zanîn ku piştî şerê Kobanê pir caran kampînên çandina daran li Kobanê hatin lidarxistin. Çi ji aliyê rêveberê û çi jî ji aliyê sazî û rêxistinên serbixwe. Lê ev cara yekê ye ku projeyeke taybet û demdirêj bi çandinê û parastina daran tê avakirin. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.